Mucahede gelî bira çi ye? Mucaheda Îmamê Cercanî di kitêba Et-Te'rîfat bêjê muharebetu'n nefsi'l emmâreti bis-sû, mirov bi nefsa xwe re şer bike. Mena cîhadê mirov cîhad yanî bi dijminê Xwedê Teala şer kir. Û mena mucahede mirov bi nefsa xwe a ku emrê însana guneh dike navê mucahede ya. Ew nexasim nefsa gunehkar ku dibê însan vî tiştî bike û vê bike û vê bike însan pey wê herê mirov terzî wê lêxê mirov biya nefsê neke. Îmamê Cercanî dibêje ew e mucahede mirov nefsa xwe bişkîne biya wê neke. Bi tehmîlîha ma yeşiqu aleyha û mirov barê wê giran bike ew barê ku pê nexweş bû. Meselen mêja sibê bi însana giran e. Wextê tu dibêjî nefsê îlle kî tirabê di mêja xwe bike ew navê mucahede ye. Tu dibêjî însan îlle tu zikata xwe bide û nefs bêjî na tu bi zorê bide ew navê mucahede ye. Ji vê ewkê wextê sehabî Xwedî Teala razîbûna xwe li ser wa bike wextê ku ji qarşê kafirat vegeran di zemanê Resûlê Ekrem eleyhisselatu wesselam digotin, Em ji cîhada biçûk hatin, sira cîhada mezin hat. Yanî digot cîhada biçûk çi ye? Cîhada şerê kafir û neyarê dijminê Xwedê Teala bike. Ev digot cîhada biçûk e. En cîhada mezin çi ye? Cîhada nefsê ye. Ji ber çi? Çunku du dijminê însan in ji xeyrî şeytan. Ji însana dijminê însan, dijminê însan Guneh in û însan in û şeytan in. Lê dijminekî hê meztir heye. Kî ye? Dijminê mezin nefsa însan e. Ana însanekî ku nefsa wî dijminî di mala wî de bê û dijminek ji derve dixwaze were mala wî, erîşî mala wî bike. Ev însan wê karibe dijmin? Nikare dijmin. Çima? Çunku di nava xanî wî de xayîn hene. Wê derhal de beyreqa spî hildin teslîm kin ji şeytan re, ji dijmine re. Vêce însan heta nefsa xwe neşkîne û nefsa xwe newestîne û nefsa xwe nete'bîne nikare dijminê ji derve. Îden di vir de ehlê terîqê, ehlê tesewufê bêjî mirov ewlîka karibê nefsa xwe. Tu karibê nefsa xwe, tu karibê dijminê xwe jî. Heta dibêjin men erefe nefsehu erefe rebbehu ê ku nefsa xwe nas ke Xwedê jî nas ke ezze we cel. Ji vê ew ke weka îna bi hûrtî me got Ustaz Bedî'uzzeman Xwedê Teala jê razî be got Rebbê alemê got nefsa însan miznahiyek tê de heye. Însan nefsek di nefsa însan de miznahiyek heye. Ev miznahiya ha haşa wek xudatiyê dixwazê. Firewnî pê re heye. Xwedê Teala Ezze we Cel berçîbûnê tenê li ser nefsê musallet kir nefs şikenand. Heta dibêje Ustaz Bedî'uzzeman ku Xwedê Teala ji nefsê re got, Got ez kî me û tu kî? Got nefsê got ez ez im û tu tu yî. Got ana ana we ente ente. Got Rebbê alemê ew nefsa kire binê cehenemê de. Û gotî tu kî ez kî me tu kî? Got ez ez im tu tu yî. Nefsê got. Got Rebbê alemê bi çeşît û esnafê îşkence nefsê kirin, nefs venegera û got ez tu tu yî ez ez im. Rebbê alemê çi kir? Birçîbûn ser de şiyand. Wek meha Remezanê nefs melûl bû, perîşan bû, hejar bû. Got, Ya nefs! Got, Ez kî me tu kî? Got, Ya Rebbî, tu Xwedanê efû kerîm î û ez nefsa gunehkar im. Ha! Vêce nefs heta birçî nebe zeîf nabe. Ji vê wekî em bêjin li pey nefsê însan derê hepsê. Mirov her biya nefsa xwe bike wê nefsa te bê orta cehenemê jî iyazû billah. Pêxemberê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem wek hedîsa Ehmed û Îbn Hibban û Tirmizî ji hedîsa Fudala kurê Ubeyd got pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Ela uxbirukum bil mu'min yanî Resûlê Xweda dibêje ez ji we re bêjim kî însanê mu'min ê heqîqî behweriya wî heye Kî însanê mu'min? Na tu nikare bêjî filan kes mu'min e. Dikare bêjî musulman e. Dikare bêjî musulman e. Ê li mêj nake jî musulman e. Ê rojî nagire musulman e. Tu ji ummeta Muhemmedê dibêjî la îlahe îllallah. Ema îman vêce mirov di qelb de behwerî hebe û di ev behwerî ha diyarî bi ser destê te û lingê te û çavê te û guhê te. Ev mana îman e. Pêxember dibêje el mu'min men eminehu n-nasu ala emwalihim. Ji ê mu'min ku ê alem ku vilmî şîwat bî ku malê xwe dêne bar lê malê wan naxwe. Wel-muslim men selimel-nasu min lisanihi. Ê musulman ê ku alem ji devî wî zimanî xilas bê. We yedihi ji destê wî lepê wî. Wel-mucahidu ê mucahid men cahede nefsehu fî taatillahi. Ê ku karibê nefsa xwe di riya Xwedê Teala Ezze we Cel. Cem Muslim hedîseke dî ji kurê Hezretê Rubey Rabî'a kurê Ka'bê Eslemî ku Pêxember aleyhi selatu weselam bêjê ji me re got em ehlê Suffayê feqîrê Medînê wa da feqîrê wa dera ku el cem Pêxember edmam carna Ku rokêm ava dismêja Pêxember jêr anî sallallahu aleyhi we sellem goya go ya Fudala go ya Rabî'a kurê Ka'b go ji min tiştekî bixwaz. Go ya Resûlallah ez dostaniya te li cinnetê dixwazim. Es'eluke rifqetuke fil cenne. We dixwazim hevalê te ê cinnetê bim. Go Pêxember gotî ewa geyre zalik yanî tiştekî dî ji xeyrê wê heye? Got got na qurban ez vê dixwazim. Got pêxember gotî e'innî ala nefsîke bi kithreti sucûd. Got bibe yardimçiyê min û bibe alîkarê min bi sucûda. Hebikî sucûda xwe zêde ke. Aleyhi selatu weselam. Cîhada mezin însan taeta xwe bike ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Însan bi taeta xwe bike wek Xwedê Teala. Tiştek wek taetê zehmet tune ye. Tiştek wek taetê mirov bike zehmet tune ye. Nexasim însanê tembel bê. Ema ehlê Xwedê Teala, Xwedê Teala ji wan razî bê. Wellahî wext ji wan re tune bû. Wellahî lezzetek ji meha Remezanê dîtin. Wellahî lezzetek ji Quranê dîtin. Îro zemanê me em lezzetê nabînin. Wek em lezzetê ji xwarinê dibînin, em lezzetê ji taetê nabînin. Wek em lezzetê ji avê dibînin, em lezzetê ji mêjê nabînin. Wek em lezzetê ji lîbas dibînin em lezzetê ji ji mêja şevê nabînin. Wek em lezzetê ji ji erebê û ajotina erebê dibînin em lezzetê em lezzetê ji xwendina Quranê nabînin. Heta ku yekî gote Mûsa aleyhî selatu weselam got ya Mûsa ku ez pir guneha dikim Xwedê Teala yanî li min nayê xezebê Xwedê Teala derbê li min naxê. Çiqa bêhna wî feraha. Rabbi û Rabbê Xweda Rabbê alemê ji Mûsa re got got ya Mûsa got jê re bêje ma te bi xwe nizanim çi bi serê te kiriye. Got jê re bêje min lizzeta taetê ji qelbî wî derxistiye. En musîbeta mezin însan pê mubtela bê got mirov mêjkê mirov lezzetê jê nebînê. Xwedî Teala dibêje em hesîbtum en tedxulul cenne Bêje hûn dixwazin herine cinnetê welemma ye'lemillahu ellezîne cahedû minkum Bêje hûn dixwazin herin cinnetê Xwedê Teala însanê baş û pak û însanê berredayî ji hev dernexê. Dinya îmtîhan e. Bê çawa şev û roj heye însanê baş û pak ji pîs jî hene. Divê ji hev velî bin. Bê tu dixwazî here cinnetê bi du rik'et li mêj. Tu dixwazî du rik'et li mêj tu here cinnetê. Ew cinneta ku ne çeva dîtiye û ne guha guhdar kiriye û ne qelba zanê çawa ye ji Xwedê Teala pê va. Tu dixwazî wê cinnetê bi du rik'et mêj hasil bikî? Na. Qelenê cinnetê bêhtir e ji du rik'et mêj. Qelenê cinnetê ku însan mucaheda nefsa xwe bike. Etedxulu l-cennete bi rik'eteyni terekte saleytehuma sehwa. Însanê di rik'et mêj bike bi xeflet bi here cinnetê zehmet. La wellahî nav Xwedê semenê cinnetê ucreta cinnetê pir mezin e. Heta dibêje însanekî bavî mir û bavî mir got ev re ben nizanîbû ne Quranê bixwînê û ne vir de ne wê de. Got hat yek ser mezela ya. Got ser rihê bavê min Quranê bixwîne. Û raşta deh qirûş e dayê. Deh qirûş weke bêjî milyonek dayê. Ê law Yasînek xitma Quranê bi sed milyon 200 milyonî nayê kiriye bi trilyona aştî milyonekî dayê. Ev ya jî ehlê Xwedê bû. Çi xwend? Çû ayeta ezab xwend. Ew bi ayetê ezab û got, Û xudûhû fexullû ji bavî re got, Got wî bibin cehenemê. Ayeta Quranê ya ku rabû ev lawkê hehez bû. Ya û ser bavê min Yasîne xwend ayeta ezab dixwînê. Rabû ayetek xwend, ayeteke dî xwend. Thummel cehîme sallû. Yê bibin binê cehenemê. Thumme fî silsiletin zeru'eha seb'ûne zîra'en feslukû. Bi zincîrekê girê din 35 mitra yê girê din bavêjin cehenemê zîra'. Ku ji gulaw min pere dane te xitmê ser bavê min bixwînê, te ayetê ezab dixwînê. Ev ya ehlê Xwedê ya. Goyê wer. Goyê wer. Dixwazê bavê xwe bê cinetê bi deh qirûşa. Ma cinet werê arzan a. Tu dixwazê bavê xwe bê cinetê bi milyonkî tê bavê xwe bê. Raşt e milyon ser çavî wî de. Îden cinet tu nikare bê cinetê bi du rikaet mêj yan bi hatina camiyê. Cinet divê însan muxlis bê, mucaheda nefsa xwe bike. Îbrahîmê Xewas bêjê Xwedî Teala jê razî bê hatiye gundekî yanî Gundeka ji hinara pir hez dikir. Kete nav baxçekî de hinarek xwar tirşe, hinarek xwar tirşe, hinarek komeke hinara çêkir. Hat got yekî ser tingekî haşa sergokî avêtiya. Yekî xitiya destê xwe ser serê xwe daniya. Kêf kêfa wî ya. Û vêce kermêşa lê girtiya ev mozê mezin lê girtina û pêv bidin goştî wî jê dikin. Îbrahîmê Xewas got Esselamu aleykum bira hevdu nas nakin. Evê dî jî nabê zatê Xwedê ye. Got aleykum selam Îbrahîmê Xewas. Got pik bavo tu wextê werê weliyê Xwedê Teala tu navê min zanê dua bike Xwedê Teala bera va kermêşa û va kelmoza ji te vekê. Vî jî gotî, ku wextê tu jî weliyê Xwedê Teala yî, dua bike şehweta hinara ji qelbê te derxê. Got ya Îbrahîmê Xewas, got heçî şewata kelmêşa li dinyayê ye, şewata malê heram li axretê ye. Got tewbe, tewbe kir xelas. Hatimê Asem got ez çime hecê, mesela me gerî bira ser mucahedê ye. Me got dijminê mezin nefs e. Heta dijminê hindir û tu neşkenênê, tu nikarî dijminê ji derve. Hatimê Asam got çime hecê got şeytan hat jê re got gula û tê herê hecê ava xwe be û zadê xwe be û devha xwe be. Vî got ya mel'ûn ev esbab in. Ev sadece esbab in. Em me ê got mirov bigihênê Xwedî Teala ya. Şeytan got na. Av nebe xwe tê bimirê. Vî got bi Xwedê ez ne avê dibim û ne xwarinê dibim û bi Xwedê ez di rê ve jî naçim. Ez ê halo kurt kurt çim, çolê ve herim. Û bi Xwedê çolê ve herim heta Xwedê Teala hingiv têxê devê min de hingiv. Yeqîn hebikî yeqîn hebe. Ulema dibêjin et-tewekkulu al esbabî kufr we terkul esbabî bil kullîye tewakul. Mirov tewekkula xwe ser esbaba bike û Xwedê Teala dêne alîkî kufr e. Yek bêje ez ê bikim jî tewekkul ser Xwedê Teala esbaba terk kim ev tembelî ye. Her du peve girêdayî ne. Ema tewfîq Xwedê Teala. Îbrahîmê Hatimê Asam çolê de çû. Ew îman Xwedê anî got ez diçime hecê çolê de. Û kes bi rê de tune ye. Got dît subhanallah ji dûr wî karwanek tê got la hewle wela quwete illa billah. Law karwan ji ku ji mir derket. Rê li ku dê ev li ku dê. Sûnd xwaribû kes qarşî wî newê. Rabû çi kir got ji wî xatirê kes min nebînê û xwe avête erdê û xwe mirand û xwe îşq kir. Ew jî hatin tinavê ew jî rebena rê wenda kirine. Ew jî rê hatin lê nerîn got Hatimê Aslan dirêjkiriya Wî kelmê jî lê girtiye got wey delal miriyê, wey delal miriyê. Qelbê guhê xwe dayê ser qelbî got law Xwedê sax e. Rabû got devî vekir. Got devî vekir, devê xwe asê kir, kelepçe kir. Got rabû dar xistin devî de kuro devî vekin tijî hingiv bikin. Hebikî rih pê werê. Rabû kenî. Law tu ev sax e û dikenê. Mirî min dikenê. Ya bû got tu dînê tu xwe werê dikê. Got la welleh ez nedînim. Got min sond xwaribû ez ê her min hecê û Xwedê Teala hingiv têxê devê min de va hingiv xist devê min de. Rabû devehek danê û tu nabê rê nas dikir û dana pey wî nakê birine hecê. Tewekkul ser Xwedê Teala ew jî ji meqamê ehlê îmanê ye gelî bira. Îbrahîmê Edhem bêjê, Len yenale rreculu derecete salihîn heta yecuze sitte eqebat. Bêjê însan heta şeş tişta derbas neke nabe însanê salih. Di Rîsala Quşeyrî de. Ya ewil divê însan deriyê ferehiyê, deriyê xweşiyê bigire û deriyê tengehiyê bîne. Dibêje, Ez ê heyata xwe di xweşî de qedêm, bila ez nesax nekevim, bila ez nexweş nekevim, bila malê min neçê, bila kul û qehr nebe, tu nabê salih. Ka pêxemberekî tenê bîne ku eziyet nedîtiye. Pêxemberekî bîne tenê bîne ku eziyet nedîtî ji qewmê xwe. Yek, heta tu bêj mertebeta saliha, divê tu tengahiyê bîne. Ya duwa, En yuxliqa babel izz we yeftehe babel zil Vê însan hebikî. Dunyayê zelîl bê, rezîl bê, ber destê Xwedê Teala Ezze we Cel miznahî tenê nabê. Xwedê Teala wextê qala cenetê dike, bêje we tilke darul axiretu nec'aluha lillezîne la yuridûne uluwen fil erdî wela fesada. Bê ew ceneta mezin em ê bikin qismetê wan însana ku li dunyayê miznahiyê nagerin. Vê însan xwe zelîl kir ji Xwedê Teala re. Ya siya, en yugliqa babel rahe we yeftehe babel cuhd. Însan deriyê rehetiyê bigire. Ana tu rehetiyê bigire tu nayê camiyê. Tê ber televîzyona xwe bê. Ana tu rehetiyê bigire tu li ber qilîma ra nabê. Ana tu rehetiyê bigire tu mêja sibehê tu nayê. Ana tu rehetiyê bigire tu zikata xwe nadê. Hema ev nake rehetî divê însan va deriya bigire. Roja qiyametê ev Ezayê laşê te got rehetiya wa digerê û ber qilîma te hînik dikê û ber doşê te ava cimidî lê dikê, tu behwer dikê roja qiyametê wê çi bi serê te bikin? Wê roja qiyametê fesadiya te kinca Xwedê Teala Ezze we Cel bêje ya Rebbî wî filan saetê werê dikir û werê dikir û werê dikir. Bêje law min ji bo wê xweşî dikir, ev lezet ji kê dikir, çima hûn dipeyivin? Qalu antaqana Allahu allezî antaqa kulle şey, kulle şey. Xwedê Teala em peyivandin. Bêje were mirov di ber hineka da bixisirê û di roja qiyametê bêje bine dijminê mirov. Mirov aliyê Xwedê Teala nefsa xwe da zelîl bike û nefsa xwe bite'bîne. Belê gelî Mislimana. Ya çara ve yughliqa baben newm. Ve yefteh babe sehr, Meha Remezanê bi xewê derbas nabe. Pêxember gotiye, Rebbu qaimin leyse min siyamihi illa cu' wel ataş ve Rebbu qaimin leyse min siyamihi qiyami illa sehr. Bê rubbe, bêjê Xwedan însanekî rojî digire rojiya wî ya berçîbûnê tîbûnê ye. Başqa tiştek tune. Çavî berredayiye, ziman berredayiye, guh berredayiye, sadece ev du dirî devî girtiye. Başqa tiştek tune. Îdî hegiş vekirîne. Û însanekî bêjî şevwêrka xwe dike qiyamul-leyl. Ê qiyamul-leyl çi ye? Em ê açine malê heya em ê 40 deqî li vir bin heta saet 12 ber televîzyonê bin. Heyde me terawîhê me qiyamul-leyl were ya. Yani hew behwer dikin va terawîha em dikin em tenê xilas bin. Na gelî Muslimana baş e lê gereke mirov jî êtkiyê vê mêjeha li mirov bike. Heta tu deriyê xewê tu negirê, tu deriyê tengahiyê nebînê tu nagihî mertebeta saliha. Ya pênca, divê însan deriyê zengînbûnê bigirê, deriyê feqîrbûnê bînê. Pêxember bê salla aleyhi we sellem, feqîr çine cinnetê berê zengîn a, 500 salî û ehlul ciddî mehbûsûn. Ey zengîn di hesab de ya Rabbî. Nexasim ê ku şukra mal nakin. Ego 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 hiqûq nadin. Em xenî sa şakir wel feqîr sabir hevre cinnetê herin. Me got şeş meqam in heta dibê salih. Ya şeşa ve yughliqa babel emel ve yeftehe babel isti'dad dil mewt. Tu hêviya xwe ji dinyayê dirêj neka. Hêviya xwe ji dinyayê dirêj neka. Dinyayê pir dilê xwe pê xweş neka. Kengî tê bê bimrê? Kengî bê ew kefenê spî li te bê? Tu îro nemê sibe bimrê. Kullu na'in seyen'a. Kullu na'in seyun'a. Kullu na'in seyun'a. Ve kullu bakin seyubqa. Ve leyse geyrullahi yebqa. Her insanê anoz kê filan kes miriye û ser wî jî anoz kin. Her insanê çê te'ziye alemê alem jî were te'ziya wî. Her insanê ser alemê digirî û alemî ser bigirîn. Ve hâzihi hiye meşîetullahi teâlâ fî xelqihi. Ev meşîeta Xwedê Teâlâ ezze ve cel di kaînata de. Ve qisetaha nebîstiye, qiseto bîstiye. Camêrekî li derekê ez cihê nas nakim nizanibin. Yanî berçî bû di welatê Tirkî de yazkarekî Tirkî ye navê Orxan Mihemed Elî. Orxan Mihemed Elî kitabeke wî heye. Bêjê Rewa'i min el-Hedara el-Uthmaniyye tiştê mezin dema Osmaniya da bêjê yekî feqîr hebû bêjê dixwest camîkê çekê perî tune bû her çû diraşte nanekî digot sankî yeden hesê min xwariyê û pere dihilandin û pere hilandin heta bi wan pera camiyek çêkir sankî yedem camîsî mucaheda nefsa xwe kir pê camî ava kir. Ve gelî Musulmana! Meha Remezanê me dielimînê cîhada mezin cîhada nefsê. Dijmin tune îro em şerê bi şûra bikin. Bawer ke em di zemanê Pêxember de bana sallallahu aleyhi ve sellem em ê giştikê birevin. Vê îmana ku em tê de bawer bikin. Çunku me nefsa xwe nefs zeîf e. Wan nefsa xwe rast kirin û ketin qarşê dijminê Xwedê Teala dijmin şikenandin. Û wextê divegeradin got cîhada piçûk xilas cîhada mezin hat. Va însanê hanakê Evê ku dijminê Xwedê Teala li her çar parçeyê dinyayê şikenandin, neşikenandin îlla dema ku nefsa xwe perçiqandin û nefsa xwe kuştin û xwe berçî hiştin. Radiyallahu anhum ve erdahum. Xwedî Teala Ezze we Cel merteba mezin bike. Xwedî Teala meqamê mucahedê di qelbê me de bi qîmet bike û mezin bike înşeallah. Xwedî Teala kesî li ber nefsê zelîl neke weke zaroka ku de'wa her tiştî ca xwe dike. Xwedî Teala Ezze we Cel bike axiret li ber çavê me bê ne dinya. Xwedî Teala bike axiret me şêrîn bê ne dinya. Xwedî Teala Ezze we Cel sebreke mezin bidê me ser meha Remezanê înşeallah. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil axireti hasene ve qina azaben nar.